Min Esmer Kobanî ya ji bajarê Kobanê me. 2014 de Kobanê de şikestin wê careke din jî bişkine ji ber ku Kobanî ne Kobanî herî biçûk e bes miletê xwe aqilê xwe ne biçûk e aqilê xwe mezin e tu carî Kobanê xwe dest kesî de bernadin. Berxwedan jiyan e jiyan berdewam e heya em jiyan bikin em tu carî Kobanê bernadin. Em wek şervanên YPJ em nahêlin dewleta Tirk bikeve bajarê me. YPJ xwe dikin em bi hezaran YPJ hîn hene. 1014 me Kobanê rizgar kir, em ê dîsanî Kobanê û wek wan de bişkînine. Em şev û roj nobeta xwe digirin, em cebhe ne, wekî ku miletê me paş ne, em ti carî bernakevin. Navê min Gulê Osman e ji bajarê Dirbêsiyê me. Em weke jinên ciwan û ciwanên şoreşger niha em derketine parastina taxê xwe dikir, em tevlî seferbeliyê bûne ji bo ku em parastina taxê xwe bikin, warê xwe bikin, ji bo ku em nehêlin dijminê dagirker derbasî taxê me bibe, derbasî warê me bibe. Destdirêjiyê li ser jin û zarokê me bike, ev ya tişt ji wan re mistehîl e ku derbasî axa me bibin. Heya yek ji me Kurd li ser piya hebe em nahêlin kes derbasî warê me bibe. Bila Colanî û hevalbendî wî Tirkiye nebêjin me Kurd bi bin xistine. Em 80 melyon Kurd hene li ser rûyê dinyayê. Ti kes nikare me tune bike. Zarok zarokê me çê bibin jî wê tola me rakin. Çi dibe bila bibe kes nikare derbasî warê me bibe. Bo gelê Kurd gerek li ser piya bin heya nefesa dawî. Kurdê me yê Başûr, Kurdê me yê Bakur, Kurdê me nî Rojava divê ti kes ji me di mala de nemîne. Divê her kes rakê rext û sileh û li hembera dijmenê me bisekine. Di vê dema de dema herbê de ji xwe seferberî hat îlankirin. Ji xwe wek em wek jinên ciwan û jinên ciwanên şoreşger niha ana em hazirî dikin heger em dîfaa welatê xwe bikin, dîfaa bajarê xwe bikin her bajar ji me bê xwestin em hazir in jêr yanî ji xwe.